Li cadeyên bajarê Qamişlo ya Cezîra Rojavayê Kurdistanê otomobîlên herî modern têne dîtin. Welatî jî dibêjin ku eger krîza Sûriyê bi milyonan xelk hejar kiribe lê wisa qatek maldar jî bi ser xistiye. Ev diyardeya halxweşiyê bi rêya vêle û otomobîlên modern xwe nîşan dide. Bazirganekî otomobîlên modern dibêje ku bi rêya Başûrê Kurdistanê û Tirkiyê ji wan re modelên herî nû tên û piraniya xelkên bajêr wan dikirin. Ji Kurdistanê û ji Tirkî tênin, ji modela 2014 heta 2018 em tênin. Taban bal pêşiya we ye hûn dibînin hemû siyarê hedîs in. Ji aliyê kirînê ve jî milet hemû dikirin. Kurd, Ereb, Mesîhî û hinek jê ji we hene nikarin îmkaniyatê we tune ne bikirin. Qesta ji xwe re têrin. Qismekî din em û qismek em li wa disebirin yan jî qismek jê em qesta dine wana tê. Lê li aliyekî din ev otomobîl bandoreke nêrênî li ser karê bazirganiya otomobîlên kevn û yên nemreyên Sûrî kiriye. Bi gotina bazirganekî xelk berê xwe didin otomobîlên modern ji ber ku ji yên Sûrî erzantir in. Sûka me sûkê siyarê nîzamî ne ê Sûrî, Hesekê û Heleb û Şam in. Piçkî modelê wa kevn in ji ber ku îstîrad nemaye Sûrî, siyare nema tên yê Sûrî û piçkî ev siyarê îtxal jî tesîr li me kirine. Ev modelê 2017 in, 18 teqrîben yanî wê li dakevin û mazot in, rixbeta xelkê bêtir lê heye û piçkî ji siyarê nîzamî erzantir in yanî bêtir alem dirixibê wê ne. Tevî ku cade û kolanên Qamişlo ji tevgera otomobîlan vala nabin lê welatî dibînin ku hêj buhayên otomobîlan li ser wan giran in. Her wiha ew dibêjin ji ber rewşa sûtemeniyê otomobîl bûne barek li ser milên wan. Siyare biha bûne gelkî û siyareyê nîzamî û ê îtxal bûne yek sêr teqrîben û siyare bûyî tişkî derûrî ji malê re. Ji ber kiriya siyareyê adî jî biha ye. Di benzîna baş dixiyê de bihayê gelkî û a pîs jî dibe terol sînaa bê û nazabitê. Bedila bibe refahiya siyaret bûye behdele ji alemê re. Beriya ku krîza Sûriyê dest pê bike, hikûmeta Sûriyê bacên çarqat li buhayê her otomobîlekê disepand. Lê niha welatî bi hêsanî li otomobîlên herî modern siwar dibin ku nirxên wan derdora 20 heta 25 hezar dolarên Emrîkî ne.